Ciwanên gundê adayê serê sibehê zû ji şevîna pez vegeriyane. Piştî xewekê westiyanê îcar amedekariya pêşbirgek dikin. Her ciwanek kerê xwe ji sing vedike û berê xwe dide meydana gund. Ev der meydana kombûna ciwanan e. Ev amadekarî ne ji bo çûyîna zozana ye. Ev amadekariya lîstika futbolê ye. Lewra yarîgeha wan bi kîlometreyan ji gund dûr e. Ew jî ji neçariyê li keran siwar dibin û ber bi yarîgeha futbolê ve diçin. Pênc kilometre heye min gund têvra. Heftekî di cara têvra topî dirîz darir. Dûr e kera têr. Zaten kere gune yahtera têvra rê dûr e. Em vira dixwazin ji me re bila saxekî çêke. Ya saxa çêke ya jî rê çêke. Saxa me henkî dûr e tabî. Em bi kera derin tê. Dûra 25 meriya wa hevalê me henin. Rêya cumartesî bazar em tên maça xwe dilîzin. Bê kera nikanin werin. Em bi şev diwestin bi kera tên topê. Hinkî kenara ji guneyê. Ciwanên gundê adayê dildarên Amedsporê ne. Li gund tenê aktîvîteyeke ciwanan heye. Ew jî lîstina futbolê ye. Ji ber vê yekê li vî gundî yek ciwanekî jî ku ji futbolê fêm neke nîne. Em ji futbolê hez dikin qailên top bilêzin em top bilêzin hev re zaten. Dewlet ve dixwazin bira me re saxa nêzîka gund çêkin. Nêzîka gund wisa me re pir xweş dibin. Em dişixolin hem jî tên top av dilîzin spor hekim nakin. Em Amedsporê pir hez dikin. Ji wî berê me seforê me her taximê me re Amedsporê. Tabii rengê we değişik diye. Em hevû mesela nas dikin. Em qailin mesela rûkê û batana vira me nîvanê xwe kirana. Me bi qarşî heve qet top ji bilîsta. Em yani kê xweş dibûn. Ji ber ku gundê ada bi qasî 60 kilometre ji bajêr dûr e, hewara van ciwanan jî gelek caran naçe guhê tukesî. Ciwan dixwazin berpirsiyar guh bidin wan û ji wan re li nava gund yarîgeheke nûjen çêkin. Ciwanên gundê adayê dibêjin ew bi şev şivan min jî bi roj futbolîzin. Ger ku îmkanên wan bê serrastkirin, bo çi ji gundê adayê Mesiyek û Ronaldoyekî dernekeve. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.